ام ji qobanê hatine em yani durum nexweş bû sawac bû tayare lê xistin em ji ber feqîrî û tayara û duruma ne baş em reviyan Xwedê yani yardım heye car caran meselen ji alî afatê mesela beledî hiç ew tişkî nake afat car cara mesela yardım heye Xwedî xêr mesela cîran Müslüman mirovê Müslüman zehfin elhamdülillah yani em hiç yani li vê derê em bi xêra dost û hevala û cîranan yani em çûn belediye me navê xwe qeyd kir 2 cara 3 cara jî ez bi xwe ez çûm em girî zîvirandin ez û zarok em çûn got em ji tevî got em yardımê tevî ji milletê Kobanê ji Sûrî re dişînin mesela yani em jî Kobanê yani havir û havê derê aynî ye çi ferqa wir û çi ferqa virî ti ferq tune lê ama dibe em insanê Müslüman em ticarî hevdû xweş destê xweş hevdû qut nekin û daxwaziya me heye ku mesela dema yardımê ji ehlê Kobanê re dikin xelqê Kobanê re dikin ji me jî re bikin ji ber em jî xelqek ji wan Kobaniyan e yani çi em çi ew ti ferqa me wan hiç tune ye kî gotî em ji zilmê reviyan em zilmê ticarî cem biranê xwe Müslüman nebînin û îşallah em nabînin û yani heya ku ji destê me bê em ê jî yardım bikin Müslüman hevalê me Müslüman re ew jî wê dost îşallah alîkariya me bikin. Matas, mama, matas, matas. No, no. Ablam me yani xwan me ye em ji Kobanê hatine ji ber şer û top û awtawana hawana û daxwaza me ji birayê me Müslüman re aynî yani çi ez çi ew ji me re yardım bikî mesela ji alî belediyê bê ji alî sosyalê bê ji alî biranê me Müslüman bê ti ferqa me wan tune yani sadece yani eğer çi em jî yardıma we bikin hûn jî yardıma me bikin çi em çi hûn ferqa me wê yek e vêga mesela 5 heb zarokê wê ne ew zilamê xwe ne yani tev bikeda zilam ji xwe di înşaata dişuxule elhamdülillah baş e yani serxwe ku îş hebe xweş e ku îş tune bola durum pir zor e mesela ana hinek biranê me henin diçin camiya zuqaqa li ser cadal her derê mesela destê xwe vedikin dibêjin kanî mesela bidin me yani eğer îş hebe zaten vî tiştî nakin ku îş tune zaten ev vî tiştî nakin bes daxwaza me hebe ji biranê me hebî eğer îş hebe mesela îş bidin wan nebêje mesela xelq ev Sûriye ya mesela gelek car heb henin dibe wallah Sûrî ne îş nadin wan çima yani mesela dibe garan ki xira dike yek îş ki xira dike dibe tev wîsan lazim vî tiştî nebêjin.